دنباش تماشاوان شهر پریز نهاز لپارێزگەها دووهۆکێ مامەدبێ سەرچەند بویەرێکە تایبەت باخبووم ئەوجی کوشتن و خۆکوشتن و تەقەکردن و شارکردن di navbera malbata بۆ زانیاری زێدەتر سەرvan bûyera بدبێتن gel peyvdarê polîsa duhok baxwim muqedim hêmin Silêman muqedim spas bo ev derfeta midbêtin servan bûyera baxvê rewşa duhok di niha da çaya haletên kuştin û xۆkuştin berev zêdebûn bûye û şarkirin di navbera malbata heke zanyarî zêdetir. بله دەستپێکی بخێرەتەن سەرچەوە ئەگەر سەبارەت ڕیدانا چڕەی ئەفشەڕێ چڕەیە دیهی ئەم بەحس لێ بکەین و شوێدی درەنگ پۆلیسیên me hatine agêdarkirin ku şerekil komalgeha çerayî çêbûye di navbera cotiyara xwedan malka da ekser polîsên qeza şêxan gihişne cihê bûyerê û dîv da rêveberê polîsên parêzgeha Duhokê Emî Şehlan Ehmed gel hejmareka zora efser û polîsên Duhokê gihişne cihê rîdanê û ew şerre hate kontrolkirin ji lay efser û polîsan ve lê mixabinî ve jineka sîh salî ku deyka sê zareka bûye qurbanî û giyanê xwe ji dest daye. Barêz em wekî dibînin haletên xۆkuştin ji Duhok heye û kuştin. Ev bûyer bo çi dizîvirêtin zêdetir? Belê gel egerêt hên egerên aborî barêdarayî hene, egerêt komalayetî civakî hene, egerên kêşeyên mulkî û zevîzarî hene, kêşeyên dijmindariyê hene, kêşeyên nefsî hene, wangî deronî hene, kêşeyên torên civakî hene. Yani sera gelek egerên heyn ku rîdanên kuştinê hebin. Yani ne egerek tenê gelek egerin bin egerê kuştinê û van rîdana. Seboret rîdana dihî jî sîh kes hatine destserkirin biryara Berêzaderê Vekolînê sîh kes ji her du la ji layê cotiyara û ji layê xwedan milka ve ji layê polîsan ve hatine destserkirin û nokeda Vekolîn gel têdekirin ka kî bûye eger kî bûye egerê ser hildana evî şerî careka dî ku ev şera nîbîte ve bû cara çendê ku dihêta safîkirin û dimahîk têtin lê her maweyekî hindek kes tênet navda û careka dî şer nîbîte ve ev kesên bûyne eger tuntirîn şêwe dihêne sizadan. Li vêrê me divêtin em welatiyên hêja û xweşteviyên parêzgeha Duhokê û senterê komalgeha çerê û her cihekê dî em agehdar bikin demê şerek çêt bîtin demê anku demê ku duberekek tête pêş demê ku dilmanek çêt bîtin kesek hest teqsîrê biketin yan hezir biket ku mafiyê hatiye xwarin dadgehê tên bingehê polîsayê tên ya saya hey muessesatê tên bila seredana nêzîktirîn bingehê polîsa biket seredana dadgehê biketin û skalayê tomar biketin nabîtin pirêka şerî arîşên wisa bihêne çareserkirin. Yani xeletî bi xeletî nayete çareserkirin. û şer jî tinê şer dîv datêtin û qurbanî têda dîv datên û kesên bêguneh bine qurbanî. Ji ber vê çendê dixwazîn welatiyên me demê her arîşeka wisa çêt bîtin tundutîjiyê nekin, şerî nekin, ekser hanayê û polîsa bin, dadgeha li wêrê û skalayê tomar bikin, înşeallah digihene mafê xwe. Barêz van roja vîdyoyekê ji tora komalayetî berabû ku ew kuşk û kurkekî gel êk bûn wekî belav bû ku ew hatîne kuştin. Zanyariya wan çi hat anokas? Nexêr nehatîne kuştin. Çi zanyarî? Nehatîne kuştin. Eger zanyarî hebûn ez tevge derkim. Tamam. Belê ev zanyarî bûn van bûyera çend roja ku li parêzgeha Duhok rûyda bû.